Roj baş temaşevanın heja. Ez Murat bin Muslim û hûn li ser kanala min ronak bîriya Kurdî ji welatê Qazaxistanê. Li ser vê bername taybet ez ê bi du zmana bipeyivim. Bi zmanê Kurdî, bi zmanê Rûsî. Îro ez hatim bajarokê Kaskelênê. Ez ê bibim mêvanê dayîka temendirêj ya ku biranîna rojên sirgûnî dike. Rojên pir dijwar û zemetî. Piştî ku çend kilometreyan din di kurahiya gunda Kaskelênê de meşiyam. Di dawiyê de min mala ku li hinga me têda dijî dît. Navê wê Amîna Repetova ye. Di sala 1938 da ji dayîk bûye, di sala 1944 da hatiye sirgûnkirin. Em malda rûniştibûn. Soldata tindiyam ra goza ra xwe. Top gel. Pala zamana lêke em dikin herin ve bimiş vera. Diyamı go çima go hûn dikin herine dereka din. Diyamı pala zemelme kirin, em derxistin birin. Deri kilit kirin. Me pala hindik kildan. Deri kilit kirin, em derketin çûn. Em anî derxistine tapekî, wî tapî jê tiji povê dikin o anî. Anî ne Qirgizistanê em me hekê povê zêde hatin. Bir çî tî hinek mirin, ek dimirin davîtin. Vagonê Davît. Erê, vagonê de davîtin. Duo bavê divo. Enya koca zar û dê şeştan heft salên bû. Davîtin, vagonê de davîtin. Vê jê em anî hişan da Qirgizistanê. Qirgizistanê merdin êriyan, ana merdin êriyan. Qirgiza. Bir jê paşam hatine filan. Paşam hatine Qazaxistanê. Erê. Paşam hatine Qazaxistanê. Pêş de hatine Qirgizistanê, bir jê hatine Qazaxistanê. Firava çi iş kir? Kalxozê de dixewtî. Ha? Firava kalxozê de dixewtî. Erê, kalxoz de dixewtiyan. Em kalxozê de dixewtiyan. Kalxozê de em dixewtiyan me diçû. Giya. Siping di rûnşkan tanî dixwar. Me giya dixwar. Nuka çend zare te hene? Heftin. Yek mir şeşe sekinine. Di salan 1937 û 1944 da Stalîn sirgûnkirina mezin dest pê kir. Gelek milletê Tirk û Çeçan û milletê din ji Qafqasya sirgûn kirin Asya Navîn. Nav wan da ji 20,000 pirtir Kurd hebûn. Ji birçîbûnê, ji ser mê û ji nexweşiya pir me mirin. Li vî gundî min malbateka din dît. Ev ji Şemoyê Abdullah Abbasî di sala 1936 da hatiye dinê û Şemoyê Kişmiş Kasîmov di sala 1940 da hatiye dinê. Apê Abdullah û Metê Kişmiş di sala 44 da hatine sirgûnkirin. Şahîdên wan rojan pir kêm in. Ji bo parastina dîroka me ez hewil didim ku van kesan bibînim. Abone kanala me bin û layka daynin. Bi xatirê we.